Xêr ta wisa Şîxadî ye. Şîxadî dua xêr û xizmetê li Êzidî hemî bike. Ta wisa Şîxadî mêhvanê Şerfedî ye. Ji qebirê Şîxadî Şîxadî gote Şerfedî salê ez ê mêhvandarî kin te kim. Salekê Şîxadî gote Şerfedî salê ez ê mêhvandarî kin te kim û Êzidî hemî tên ber Şerfedî îstiqbala ta wisa Şîxadî xêra xwe tîrê zehre tê ber cêr saxê xwe ve cêr miriyê xwe ve. Tawisî Melek û ew Şîxadî û Şerfedî xêr û xizmetên Êzidîya hemî qebûl bike û vî hukm û corî ser Êzidîya hilgirê û saxî û silametî cak û xûşkê me jî destê van DAIŞ'a jî derînê û xêr û xizmetên Êzidîya hemî qebûl bike û bi rastiya Xwedê kêrnay Tawisa Şîxadî çêderekê wextê ji ber Şîxadî hat lazim e ewel bête ber Şerfedî nikare çêderekê ma berî bête ber Şerfedî. Vêca bi rastî jî Êzidî hemî istiqbala Tawisa Şîxadî dikar Xêra xwe tînin, zehra tî dibin û emir ber şerfedî û şîxadî çend êzidî hemî re dua tîne. Heştî qonaxiya şêvê rêrê di rojê herê qonaxika şêvê di dê di rojê ne û teqrîba heştî qonaxî şêvê heta min nodî baka me qonax zêde bûbin.